Ez îro dixwazim te nas bikim çunkî ev çend car e tu tevlî bernama me dibî. Tu li Rojava kar dikî, rojnamevanek hevala me gêncî, ciwanî. Ez dixwazim hinek te bidim naskirin. Baş e? Ka ji me re hinek behsa xwe bike ji kerema xwe re. Tu çi dikî, tu bi kîjan ajansê re dixebitî, tu te perwerda xwe ji ku dît, gelo perwerda te hê jî didome? Ez anha di Ajansa Nûjînhayê de kar dikim. Her wiha endama Meclisa Yekêtiya Ragihandina Jin im li Bakur Rojhilatê Sûrê. Ez 2017 tevlî karê ragihandinê de nêbûm. Di destpêkê de min Ajansa Jin de xebat dikir anha jî. Tu dibê 2017 ma tu pir ciwan xuya dikî. Gelo çavê min de wisa ye nizanim. 2017 dike çend sal Riza? Heşt sal. Heşt sal? Ez 17 salî bûm tevlî karê ragihandinê. Tamam e salê te jî derket holê. Matematîka me heye. Tamam. Ez ez ji xwe ji bajarê Kobanê me. Yani ez çîroka xwe bêjim wek çîrokê her malbatekî Kurd rastî Bêje. Çîroka xwe bêje. Çîroka malbata xwe bêje. Yani wek malbatekî Kurd yan ciwaneke Kurd rastî hovîtiya rejîma Beesê jî bûn, her wiha yê çeteyên DAIŞ'ê, FETO'yî dewleta Tirkiya dagirker. Yanî berî ku ez çavê xwe li dinyayê vekim em li gundekî Kobanê bûn, jê re dibêjin gundê Bûkraz. Dema ku endava Tişrînê lê kirin em bûne mexmûr. Em ji gundê ha derketin. Heyanî heşt saliya min em me gundekî li kêlek Kobanê ava kir. Me li wê derê jiyan dikir. Em bê milk û mal bûn piştra em çûne bajarê Minbicê. 2008 de em derbasî bajarê Minbicê bûn. Li wê derkê me jiyana xwe berdewam kir. Yanî bajarekî Kurd em çûne bajarekî piranî xwe Ereb e me wek em zarok bûn diçûne dibistanê me wê demê jî zehmetî didît. Em me nizanibû Erebî biaxiviya. Yanî min bi xwe ji ber ku min nizanibû Erebî dibistanê biaxiviya çend caran min lêdan ji mamosteyan dixwar ji ber ku min bi Kurdî diaxivî min bi Erebî nediaxivî ji ber wê yanî ev tişta giştî bi hafîze de hafîzeya me de mayiye. Ino bi xwe wek zarokên vê şoreşê demî ku em maneyê didine vê şoreşê bi rastî ji ber ku me hîç ji rejîma Beesê jiyan kirin zaroketiya xwe de me ev tişt dît. Yanî malbatê me jî rastî dihatin, bavê min jî rastî hovîtiya rejîma Beesê hat. Di şoreşa Rojava de beriya şoreşê jî yanî malbatê Dê û bavê te li heyetê ne? Hûn çend xwişk û bira ne di nava malbatê de? Em sê bira ne û pênc xwişk in. Bav û dayikê min jî niha piştî ku min bi cij xwe hate dagirkirin em koçberiyê jiyan dikin. Yani her kes yani malbatê me jî em karin bêjin belav bû her yek niha li cihekî dimîne. Mesela birakî min li Qamişlo ye, xwişkekî min li Reqa ye. Ez bi xwe li Cizîrê û carê diçime Firatê jî. Malbat li xwe li Kobanê ye. Yenî wisa ye na rewş. Mala te ava. Mala te ava. Sağ. Tamam. Ez çend pirsê min ê din hene ama di derbarê xebata te ya profesyonel de yani behsa rojnamegerê em ê bikin. Çima ez behsa hunermenda dikim? Çima girîng e? Çunkî însanekî ji rêzê nava civakê de çiqas xîtabê civakê bike jî zehmet e xwe bigîne dilê her kesî. Ama hunermend marîfetî wî hene. Bi dengê xwe, bi zanîna xwe, bi şiîrên xwe, helbestê xwe, xewn û xeyalê ku dikare bixe ser nivîsandinê weke nivîskar pir bi hêsanî dikare xîtabê dilê însanan bike û bixe nava hereketê, aliyê wan yê serhildêr şiyar bike. Di wê manê de em tim bang li hunermenda dikin. Mîkrofon di destê wan de ye, ew bêtir dikarin xwe bigînin milyonan. Rast e hevala Sîlva? Erê rast. Ka ji me re hinek behsa atmosfera xebatê a li Rojavayê Kurdistanê bike. Hûn rojnameger di nava kîjan şert û mercan de dixebitin anha li Rojava hevala Sîlva? Yanî bi rastî di vê pêvajo de vê pêvajoyê de bi taybet em yanî tevî kêmasiyên ragihandin em nabêjin em profesyonel in jî lê tevî hemî pêvajoyê hane herêm tê re derbas dibe em dikarin bêjin yanî ragihandinê rolekî baş di herêmê de lîst ji bo ku yanî deng dengê gel dengê şoreşa hane heyî bikîne cîhanê bi giştî yanî bi taybet yanî em dikarin behsa ew ê bikin ku vê dawî de pir rojnamevan bûne hedefa dewleta Tirk ya dagirker. Yanî ew tê wateyê ku karekî baş tê kirine rastiya dewleta Tirk ya dagirker li herêmê derdikeve ji ber wê dibine hedefa dewleta Tirk ya dagirker. Yanî niha bi rastî berxwedaniyake pir mezin li bendava Tişrînê tê kirin. Dikarin bêjin hevalên me rojnamevan, hevalên me hane xebatî ragihandina azad dikin bi taybet. Yanî ewna jî em dikarin bêjin li kêlek gel ewna jî berxwedaniyeke pir mezin dikin ji bo ku wê rastiyê rastiya berxwedana hane heye. Hevalên me rojnamevan yanî bi giştî ranewestiyan kemîre û qelemê wan li erdê nehiştin yanî çawa ku gel li ber xwe dide û çawa dibine gel dibe hedefê dewleta Tirk ya dagirker li kêlek wê rojnamevan jî dibine hedef yanî di vê pêvajoya berxwedana ku li Tişrînê tê qewimandin hevalên me rojnamevan jî gelek tê de birîndar bûn hinek birîndariya wan giran bû hinek birîndariya wan sivik bû jî lê bi rastî jî yanî dewleta Tirk ya dagirker bi xwe dixwaze ku binkeftinên xwe ji bo ku cîhanê re neyê ragihandin berxwedaniya gel li bendava Tişrînê berdewam dike û wek sîstemê nobetê her sê rojan kantonek diçe nobeta xwe li wê derê digire. Mesela sê rojan kantona Cizîrê diçe, sê rojan kantona Raqê, sê rojan kantona Tebqê, sê rojan kantona Firatê. Yanî bi vî rengî gel nobeta digire. Yanî em dikarin bêjin gel xistiye ser milê xwe parastina bendava Tişrînê. Ji ber ku dizanin pêdiviyên jiyanê ji alî elektrîkê, ji aliyê avê hemî ji bendava Tişrînê sûd werdigirin. Lê dewleta Tirk ya dagirker êrişan xwe hov dixwazin bendavê ji xizmetê derxînin. Ji xwe cerkî ku êriş yanî ev bû 52 roj ne cerkî ku êriş li bendava Tişrînê tên kirine kantona Kobanê yanî kantona Firatê bi giştî û her wiha kantona Minbicê ya dagirker jî elektrîk nage wana ji ber ku bendava Tişrînê zirar dîtiye. Ji ber wê yanî niha kehrebe li kantona Firatê bi giştî kehrebe yanî gel dizane wê pêşeroja wan çi be ye dema ku bendava Tişrînê bikeve destê dewleta Tirk ya dagirker û yanî ti metirsiyên xwe hene ku dewleta Tirk ya dagirker ku bendavê bigire dest yanî aliyekî wê derbasî rojhilatî Firatê bibe wê komkujiyan pêk bîne yanî wek çawa niha anha Minbicê komkujî tên kirin yanî tohmet. Gelek spas hevala Silva. Niha hevalê Riza. Elbet hedefa esasî me gotibû hebûn ne. Aniha hebûna Kurdan tê tinekirin. Çawa Silva behs dike bi êrişên ser Rojavayê Kurdistanê, pergala ku îro li Rojavayê Kurdistanê dixwazin komple ji holê rakin, Bakurê Kurdistanê. Bi vî awayî êriş li ser temamê Kurdan heye. Hebûna Kurdan aniha di hedefe ne. Bi kîjan şiklî merov dikare civakê bixe nava hereketê ji bo ku hebûna xwe biparêze, rê û rêbazê rabûna ser piya? A mesela heval Silva rastiya me danê hole. Mesela rastiya şer, rastiya rojava danê hole. Mesela merov kare mes rojnamevanî çawan penase bika? Yê ku rastiyê deynê holê. Xîtabê çi dika? Xîtabê rastiyê dika, xîtabê gel dika. Hunermend yan jî hunermendî xîtabê çi dika? Dîsa xîtabê gel dika. Lê bi çi şeklê? Mesela bi hêstan. Yani xîtabê hêsten gel dika. Yani mesela tu îro dibêjî huner çawan dikar be hebûna gel dêne hole. Îro em bêjî kî çawan rojnamevanî îro karê xwe didin meşandin. Îro mesela hevalê me Rojava sê çar hevalê me birîndar bûn, du hevalê me şehîd ketin di van êrişê dawê dewleta Tirk de. Îro di şeklî dinê li Bakur rê Kurdistanê zî bi dehan rojnamevan di du mehê dawî de hatin girtin, hatin binçavkirin yan jî bi di bin zextan de karê xwe dikin. Yani îro tu nikarî şereke 10 sal bi taybetî li hemberê te tê meşandin tu wî piştgoh bikî tu bêjî ki işte hunera me viya nake hunera me viya nake. Mesela em her gav dibêjin nûçe xwe da zî em dibêjin em di sohbetê xwe da zî dibêjin dewleta Tirk li hemberê çar aliyê Kurdistanê propagandayka yan an şereke taybet taybet dida meşandin. Di binê şerê vî taybet de çi heye? Mesela şerê taybet gava meriv dibêje şerê taybet şerê taybet. Ama yê ku şerê taybet dida serkeftin çi ye? Li hemberî bêdengî ye. Mesela armanca şerê taybet çi ye? Dibêje ku ez ê ewil rihê gel bikujim, rihê civakê bikujim, paşê ez ê bedenê bikujim. Îro bi 40 sal e li Kurdistanê bi heman rê û rêbaz qetil kir, da sirgûn kirin, havet zindanê. Mesela ez zenî reqemê wan ê fermî zanim. Sala 1980 heta îro tenê li Bakurê Kurdistanê dora 450 hezar welatparêz ji aliyê dewleta Tirk ve hatine girtin, ketine zindanê. Hin hevalê me 30 sal, 32 sal xwe tijî kirin, wa di zindanê derdikevin. Yani reqam reqamê cidî ne yani ne hindikin. Ama çi bû? Îrada gel mesela bi hunera xwe, bi sekna xwe, bi zanabûna xwe, bi baweriya xwe, bi baweriya rêxistina xwe, bi baweriya serokatiya xwe ev rêxistin bû 50 sale yan ev gel bû 50 sale li hemberê desthilatê ber xwe dida. Mirovên herî zana, mirovên herî bi tesîr ê civaka Kurd têne girtin. Rast e. Îzolekirin. Rast e. Ji bo ku nikarin xwe bigihînin civakê. Rast e. Waya felaketekî mezin e. Rast e. Ji bo hebûna te tune bike ewqas rewşenbîrê te digre, zanayê te digre. Ev e dibêjim meriv çawa dikare vicdana civakê rake ser piya û ciyê van rewşenbîra bigre mesele ev e. Ciyê van rewşenbîra vala nehêle. Rast. Yani çawan mirov kare bika îro qadika berfireh li pêşiya me ye. Mesela hûn jî yek ji wan kesan in ku mesela hûn tenê ne li va bername çêdikin. İşte ser medya dijital jî hûn bi rê û rêbazê cuda cuda dixwazin hebûna gel me gotiye hebûn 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 bi gel bidin nasîn. Rast. Hani bi rastî bi rastî bidin nasîn. Yani çünkü desthilat çi dika? Mesela ser Bakur û ser Rojava ez karim bêjim. Ez bi xwe li Bakur 20 sal min di dibistanê an bi zangehê sîstemê de ez derbas bûme. Ev di ser min de çi çêkiriye? Bandorek çêkiriye. Mesela ji malbata min nebana, ji devdora min nebana an ji xwendinê min nebana, belkî ez ê îro bibama Kurdeke desthilatî re dixwaze. Ew çi ye? Kurdeke hebûna xwe qebûl naka, Kurdeke ji Kurdeke ji hebûna xwe şerm dika. Di salê notî de mesela heval Sîlva got, mamosteyê min li min xistiye ji ber ku ez erebî nizanbûme. Eynî lêdanê di sala 96an de mamosteyê min Tirk ji ber ku min Kurdî xeber daye, min lêdan xwariye. Nîşan dide ku qedera we yek e. Here çar aliyê Kurdistanê. Çarenûsa we yek e. Rast e. Çarenûs Siyaseta ku li ser we û li ser civaka Kurd tê pêkanîn yek e. Çarenûs çi? Çarenûs dibe çar aliyê Kurdistanê hemî bi taybetî partiyên siyasî, bi taybetî hereketên siyasî an leşkerî hemû ewkê xwe li alîk berdin di netewîk de yani di Kurdîtiyê de an di însanetiyê de dev dora zagonekî komê ser hev bibin ewil hebûna xwe ji hev re bidin qebûlkirin. Îro Kurd divê çar aliyê Kurdistanê de bên devê dora hebê maseronî sohbeta xwe bikin, henî tiştan bidin qebûlkirin. Gava tu viya nekî. Îro gava Başûrê Kurdistanê tişkê dine bifikire, Rojhilat tişkê dine bifikire, Rojava tişkê dine bifikire, dê yekîtî ji xwe nebû. Ji ber çi? Ji ber ku ez dibêjim li çar alî propaganda heye. Propagandîka reş, tarî, direw çi dika? Dibêje ki ya îşte way Barzanî way li wê dewlet çêkirî ez çima qarş Barzanî nabim? Armanca min de pkk ye. Ama vî rastiyê bîr ve dika. Bi rastî huner rolekî pir mezin dilîze ji bo ku wek te gotî wijdanê civakê muxatab bigire. Yanî ez dikarim behsa tiştekî bikim dema ku 2014 de berxwedaniya hane ku li bajarê Kobanî hatî kirin piştre wek fîlmekê hate çêkirin ji bo ku her kes tameşe bike çi berxwedanî li Kobanê hat kirin. Yanî em dikarin bêjin bi rastî bandoreke xwe ye yanî dema ku di berxwedaniya hane ku li Kobanê çêbûyî şervanekî jin hebû digot em ji mirinê mezintir in. Di dema ku piştgîriya hane ku li bendavê hatî kirin tevî êrişên hate hane hatî kirin me dî çawa dîsa dayikek derket yanî em karin bêjin ew berxwedanî dîsa xwe dubare kir dayikek derket di bin tang û topan de derket ku hûn men dikarin em ji mirinê mezintir in. Yanî bi vî dikarin bêjin çawa bandora hunerê heye ku rastiya gel bide nîşandan, berxwedaniya gel bide nîşandan, hestên berxwedaniyê, hestên welatparêziyê derxîne holê. Yanî bi rastî anha ku berxwedaniya hane ku li bendava Tişrînê tê kirin bi rastî em karin bêjin şerê gelê şoreşgerî hate teysandin. Me gotibû hêviyên civaka Kurd ji vê pêvajoyê çi ye û hêviyên civaka Tirkiyê derveyî Kurdan ji vê pêvajoyê çi ye bi taybetî ji civaka Tirk ku ana sed sal e di bin tesîra propagandaya şerê taybet de ye rast e. Neteweperestî gelekî pêş ketiye. Nava civaka Tirk de li hember Kurda ew jî mexdûr in. Mexdûrê vê sîstemê ne. Tamam. Niha jî em behsa wan bikin. Hêviyê wan çi ne ji vê pêvajoya ku aniha li Tirkiye hatiye destpêkirin? Yanî wek te got dora sed sal e bi propagandaya yekperestiyê civaka Tirk tê honandin. Tamam. Yanî tu qebûl bikî tu nekî Yani mirov naxwaze gelek bi wî şeklî penase bike ama belkî hesabê matematîkê şaş be ama deh Tirkan heşt îro Kurdan wek dijmin ji xwe dibîne yani îro rastiya civakê ev ye belkî heval melkê ew bikin yani rexne bikin lê alî de ama rastî ulo ye ji ber çi ji ber ku desthilat bi salan e Dibêje kî Kurd teror in, Kurd ûlo ne, Kurd ûlo ne. Ji ber wê yekê dibe mirov wek hevala Sîlvazî got li hemberê van propagandayan dibe mirov rastiya gel deyne holê. Yani rastiye deyne holê. Bi sembolan, bi gotinan, belkî bi sloganek, bi hunerê Li dijî vî propagandaya reş, li dijî vî şerê taybet divê meriv rastiyê bi gelê Tirk zî bide nîşandan. Çimkî tu gava dîroka gelê Tirk zî dixwînî ew bi ew jî bi hêstên xwe hereket dikin. Îro desthilata AKP çi dika? Bi polîtîkayên ne Osmanli. Mesela dibêje kî kalê me îşte Fatîh Lûwa girt, lûwa dagir kir, lûwa dagir kir. Wek ewkek vêya nîşan dida, serkeftinek vêya nîşan dida. Dibêje em ê noda bigirin. İşte Halep ameye, Şam ameye, Qamişlo ameye, Kerkük ameye, Musul ameye. Bi vana te dî me got ya bi hêstên gelê xwe re dileyze. E gel li hemberê xwe tu îro qebûl bikî tu nekî. Îro tu sed Tirkan pir bipirsî notî dibêjin em ê biçin li hemberê Îsraîlê şer bikî. Ne wilo. Ev çi ye? Bu 50 sal e desthilatên desthilatên Tirkiyê bi taybetî zî rastkirin tişkî eceb e. Yani bu 50 sal piştê Menderes tu gava desthilatê Tirkiyê te ew dikî em bêjî kî te Ecevit demekî kurt tu jê dikarî cuda bikî nikarî cuda bikî ez nikarim bikim ama Me rastkirê wan jî dîtin, çepkirê wan jî dîtin. Mijar wilo ama her tim. Hişmendî hişmendiya yekperestî yani heta heta asteke ana desthilata AKP hatiye asta faşîzmê ye. Yani ji bilî xwe. Na hemî tiştî tu behs dikî tên digerin ew armanca civîn û mîtîngên ku heyeta Îmraliyê dixwaze çê bike li 40 deverên cuda ê Tirkiyê bi vê armancê ne wisa. Kurd bi mafê xwe Kurd in. Yani însan dibêje însan bi mafê xwe însan e. Yani tu îro tu qebûl bikî tu nekî îro peymanên navdewletî yan navnetewî hene. Ji piştê şerê cîhanê yekemîn ê duyemîn hatin ew ke bi netewa yekbûyî de hatine qebûlkirin. Îro însan bi mafê xwe însan e. Netew bi mafê xwe netew in. Kurd bi mafê xwe kurd in. Îro tu gava zimanê kurd, tu gava çanda kurd, tu gava dîroka kurd qedexe bikî, Tu gava navê bajarên navê gundî tu qedexe bikî. Tu îro gava biçî şaredarî dagir bikî dagir bikî. Bi îşareta dagirkirina xwe zê tu biçî ala xwe bav jî ser wî şaredariyê ev çi nîşan dida tu li Kurdistanê dagirkerê. Tu qebûl bikî tu nekî tu dagirkerê. O ev ya çi dikat zanî di alîk de Tamam ji ewka xwe re ji gelê xwe re yan ji di sîstema xwe re dibêje ki ez serketim. Ama li hemberê te dijberî ava dibe. Li hemberê te îro tu qebûl bikî tu nekî ew dibêjin Tirk dibêjin tu gava bername Tirkan seyr dikî dibêjin ki netewperestiya Kurdan her diçe zêde dibe. Çima zêde dibe? Ev ya nabêjin. Mesela em dibêjin ya şerê taybet dide meşandin. Çima nada? 10 sal e wek wek got yê ku kare biaxife, yê ku kare şîrove bika, yê ku kare pêşengî bika, jin, mêr, zarok ferq tune ji bo yê desthilatê. Ya tasfiye dika bi şeklîk, ya digire, ya dikuje, ya qetil dika, ya dide sirgûnkirin. Li hemberê viya Yani henkî gotin derdikevin orte. Mesela heval Silva got Kurd ji mirinê mezintir in. Mesela ev ya slogana berxwedana Kobanê ye. Mesela ev dawî Şeyh Murşid Xeznewî derket hol li Rojava. Mesela li ser gel di aliyê ol da ez bawer im anê heval Silva li wê çêtir zanê bandorek çêbû. Mesela gotinê gavet orte. Bavê we nikaribû. Yani îro tu nikarî hebûna gelekî tune bikî. Ev bi sed sal e çar aliyê Kurdistanê Kurd û Ereb û hem Tirk û Ereb û Faris tev de dixwazin bi şeklekî îrada gelê Kurd, zimanê gelê Kurd, hebûna gelê Kurd tune bikin. Tu qebûl kî tu qebûl nekî îro Saddam zêdetirê 250 hezar Kurd qetil kir. Ama îro rastiya Kurd her çiqas em bêjî kî îro em siyaseta Barzanê em neacibînin zî rastîka Kurd îro li Başûrê Kurdistanê bi di bin navê Başûrê Kurdistanê de di navê binê Kurdistanê de li holê ye. Îro rejîma Baasê 55 sal bi kemera Ereban xist Ereban xist nava Kurdan xwest Kurdan lê tune bika bika Ereb Ama îro di ewkê Rojava da yan em bêjin kî rêveberiya xweserî da îro netewa Kurd ser piyan e bi çekê xwe, bi rêxistinbûna xwe, bi rojnamevanê xwe, bi bijîşkê xwe ser piyan e yan. Madem kî akp, MHP, madem kî partiyên muxalefetê tev dixwazin çareseriyekî çêbibe, ê hemiyan ragihandinên wan hene, televîzyonên wan, rojnamevanên wan hene, rojnameyên rojane hene. Rê û rêbaza ku xwe bigînin civakê pir pir hêsan e. Çima ew nakevin nava hereketê madem çareseriyê dixwazin? Tê bîra se, bîra te, em em ê em jiyan di wî demê de. Di 2013 heta 2015 prosesek hat jiyandan. İşte navê ewil dest pê kir işte Kürt Kürt kardeşliği. Paşê ew vegeriya pêvajoya çareseriyê. Paşê ew vegeriya tişkê din ê nav habîre hatin guhertin. Ne pirsgirêk e ama hevdîtin çêbûn. Di nava wan hevdîtinan de wek te got mesela her televîzyon ji Kurdan hat vekirin. Mesela Kurd derketin di her platforman de xwe îfade kirin. Gava xwe îfade kirin gelê Tirkiye zî dît ku Ya vana êş kişandine. Li vana neheqî hatiye kirin. Kî wî xwe di çi da nîşan da? Di hilbijartinê 7 Hezîrana 2015 da HDP serî 14 hema hema bêj ew kir. Di anketan de jî. Çareserî hat qebûlkirin ji aliyê civaka Tirkiyê. Aynen. Çima rast hat fêmkirin. Ama piştî 2015 ku desthilatê mize kir ev xaleke ser wan xalan hatiye avakirin işte mileta Tirk diçe tenê Tirk diçe. Dije yê ku di Tirkiyê de bijin hemî Tirk in ew gere biçe. Çimkî Kurd zî hene. Çima çi, çi kirine? Ermenan qetil kirine, winda kirine. Lazan qetil kirine, winda kirine. Çerkezan qetil kirine, winda kirine. Qebûl bikî tu nekî sed sal e di alîk de di nava îslamîstê ki ana îktîdar in Tirkiye û Kemalîstê Tirkiye de şerik diqewime. Ama yê ku wan tîne ber ev çi ye? Mijara Kurd. Wan tika yek, me tika dijberê wan. Îro mesele çi ye? Divê mirov karibe viya bişkîne. Îro tişteke bi projeya HDP xwestin yani daha doğrusu hereketa Kurd anan bêjin Serok Apo xwest bika çi bûn? Bi projeya HDP xwest Kurdan li Tirkiyê zî bida nasîn. Kî gihîşt armanca xwe? Kî Serok Apo her gav digotin potansiyela HDP 20% zêdetir e. Prosesa ewil şîrîgê îktîdarê a didwan divê ger ev ew pergal ev hişmendî hişmendiya HDP divê gere biba îktîdara Tirkiyê. Yanî bi rastî we destpêkê jî behs kir bandora ragihandinê û bandora hunerê. Yanî ez dixwazim behsa vî tiştî jî bikim. Yanî di vê dawiyê de li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi rastî rastî êrişeke ser medya dijîtal tê yanî rû bi rû dimîne. Yanî di vê dawiyê de bi taybet malperên hane ku malperê hane ku çete birêva dibin yanî ne tenê gefa davêjin Qesedê yanî vê dawî gelek dîmen parve dikirin yanî gef davîdine çanda Kurdî, hunera Kurdî, zimanê Kurdî yanî di vê dema hon yanî di vê wextê hone ku em dikarin bêjin wextekî hesas e bi taybet rêveberiya xweser behsa projeyeke dike ku no gelê Sûrî hemî bi hev re bi Kurdên xwe, bi Erebên xwe, bi Dirûz û Suryan, bi Elewî Sûriyekê ava bikin bi hev re. Di vê demê de em dikarin bêjin dewleta Tirk li ser xalekê kar dike ya ku fitneyekê di navber gelê Kurd û Ereban de çê bikin. Yanî ne tenê şerekî leşkerî dike, dixwaze parçebûnekê di navber civaka Ereb û Kurdan de bide avakirin û hiqdekî di navber wan de bide avakirin. Yanî em dikarin behsa vî tiştî jî bikin. Vê dawî pir ser vê mijarê tê karkirin. Yani em dikarin bêjin di çarçoveya şerê taybet dixwazin xwe vî tiştî ser bixînin. Wek ragihandin jî em jî hewl didin yanî va tiştana ji holê rakin no gel vî tiştî bandor nebe yanî wek çawa di dîrokê de gelê Kurd û Ereb hemî pêkhateyên herêmê bi hev re jiyan dikin û vî tiştî dikin pêş û ji van şerî taybet bandor nebin. Yanî û li kêlek wê jî berxwedaniyek li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê kirin. Bi rastî taybet berxwedaniya hane ku niha li bendava Tişrînê tê kirin berxwedaniyeke dîrokî ye. Rojane êriş tên kirin, rojane şehîd hene, rojane birîndar hene. Lê tevî giştî gel berê xwe dide bendava Tişrînê û helwesta xwe diyar dike ku tu carî gaveke ji şûnda naçin, wê her tim li ber xwe bidin û em jî wek rojnamevan heya ji me tê em ê hewl bidin bibin dengê berxwedaniya gel û rastiya ku li herêmê tê jî. Gelek spas. Hevala Silva ez îro pir kêfxweş bûm hem tu naskirî hem danaskirin. Ya rastî yek ji bernameyên me ê herî serkeftî bû îro. Hem bi xêra mesajên te û axaftina te û yê hevalê Reza jî bi eynî awayî di nava meseleyên siyasî de me behsa hunerê kir, bandora rojnamegeriyê, hunerê. Vana hemî girîng in. Yanî hunera şoreşgerî çawa dikare nava civakê de bi bandor be. Ez dibêjim qey yani biya min serkeftî bû. Ez ji we her duya re gelek spas dikim. Gotinê te ê dawî em bigirin Riza tiştekî bibêjî em xatir bixwazim. Ez spas dikim dibe ku min gotinê xwe de ketine kemasî ez lêborîna xwe dixwazim ji Qet kemasî ji tune bû axaftinek pir dewlemend bû. Spas dikim ez tişkî bêjim ser vê pêvajoyê yanî divê gelê Kurd bi xwe bawer bû gelek Kurd bi rêxistina xwe bawer bû û bi serokatiya xwe bawer bû. Yanî ez bawerim demekê nêz de di çareserî. Tabii weke hevoka dawî hêviyên civaka ku ketine bin tesîra şerê taybet ê dewleta Tirkiyê hêviyê wan bi du hevoka me hê jî neaniye ziman. Rast e. Ama tişta ku hikûmetê ya jî AKP di serê civakê de çêkiriye ew e ku miletê Kurd îsyaneke, çek û silehê xwe dayne teslîm bibin û vegerin 1960 yan jî vegerin salên berê ku hê serhildan çênebûbû. Kurd E. Ew xewn û xeyalê wan e wisa ye. Ama ev jî müzakerê û danûstandinê zehmet nake Riza. İlla bika ama yani danûstandin müzakere çi ye? Li ser hin tişta mirov li hev nake, mirov tên civîna da ser vana li hev dike. Hinek kêm hinek zêde mirov li hev dike. Ama vê derê de kêm zêde tune ye. Red û înkar heye. Problem Ana biya ne tenê ser mijara Kurd da ûlo ye. Ana mesela îro tu qebûl bikî tu nekî di şexsê Recep Tayyip Erdogan da biya dewleta Tirk wek desthilateke mezin xwe dihesibîne. Yani ne tenê mesela Kurd. Îro di gava mesela Sûriyê çêdibe, mesela gava mesela Iraqê çêdibe. Mêrik em bêjî, mêrik em bêjî yani, mêr bêjî xwe wek xwediyê Rojhilata Navîn dibîne. Ev di vê hişmendiyê, di vê psîkolojiyê de ye. Ne tenê mijar mijara Kurd e. Ê mijara Kurd karê yê hondir zê ji ber ku eleqedar dike, dixwaze li hemberê rayedarê xwe, li hemberê civaka xwe bêje kî ez serketim, min Kurdan binxist, min bi navê nava neynukan de ez dibêjim, min terorê xilas kir, ez serketim. Dixwaze vê peyamê zê bide. Ama evana muzakere ne divê mirov bi xwe bawer be, bi hebûna xwe bawer be serê her tiştê. 40 45 sal e ji bo vî gelê ciwan însanê me şer dikin, ber xwe didin. Gel bû 45 sal zêdetir ber xwe dida. Bê her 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 zextî û zordarî û zindan û sirginê jî ez bawerim sed salî jî dewam bike dê ev gel berxwedana xwe bidomîne. Yani vê gotinê ez dixwazim ji temaşevana re jî bêjim dewleta Tirkiye rêveberên dewleta Tirkiye tim dibêjin em Tirkiyekî bê teror dixwazin. Divê mirov li xwe negire. Rast e em jî Kurdistanekî bê teror dixwazin, em jî Tirkiyekî bê teror dixwazin, hatta em dunyayekî bê teror dixwazin. Tişta ku ên ku terorê dikin ne em in. Ne Kurd in. Kurdan tu car teror nekiriye. Ama terora ku dewleta Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê dike êdî bi dîmena xuya dibe. Kujerê pitikan xuya ye ez dîmenê wî nîşanê we dim. Yani li ser Anhay heye gundê Aşme Heft zarok birîndar bûne, merov merov nikare li wan dîmena temaşe bike. Yani terora ku dewleta Tirkiye pêk tîne ew e civakê xistiye nava terorê. Em jî Tirkiyekê bê teror, Kurdistanekê bê teror dixwazin. Terora dewletê anha hakim e. Rast. Rıza em ji te re spas dikim. Spas xweş. Sohbetek serkeftî bû mala te ava Silva İbrahim mala te jî ava gelek spas.